Şigê hişyar dibin. Gelê Kurd ti carî serê xwe li ber hewe netewand, çokê xwe li ber de hewe neşkênandin. Hûn ê nekarîn îrada gelê Kurd binpê bikine. Hûn me hemî siyasetmederê gelê Kurd bigîn wan Hefs û zîndanên xwe ji dîsa ji hezaran hevalan yên cihê me dagrin yê bêne. Em vê zordestiyê qebûl nakin. Em va qeyûme qebûl nakin. Em we şermezar dikin. Em bang li hikûmeta akp dikin. Dev ji va polîtîkayên xwe yê qirêj berdin, îrada gelê Kurd Dîsa radestî gelê Kurd bikin. Em. Akp û MHP ev neh sal e li ser gelê Kurd, li ser rêxistin û dezgehên gelê Kurd Polîtîkayek rûxandinê a tasfiye û a tunekirinê dimeşîne. Ne sê caran ji, deh caran ji, sed caran ji tu îrada gelê Kurd tu desteser bikî, her cara ku sindoq bê danîn, gelê Kurd yê bersivek mezin, bersivek xurt dîsa hemberî te yê bidite. Dibêje divê dem Partî biçe. Birêz Ocalan re hevdîtinê bike ji bo ku xwe ji va qirêjgên he dest bêxitin. Ji yekê cotmeyê heta niha Em ji dişopînî gelê me ji ev hewldana ku hatî destpêkirin dişopîne. Lê belê ne binçavkirin kêm biye, ne şer, pevçûn li ser gelê me, li ser erdnîgariya Kurdistanê kêm biye, ne ji desteserkirina îrada gelê Kurd kêm biye. Ev hemla hatî destpêkirin em samîmî û cîddî nabînîn. Lê dîsa ji em wekî rêxistin û dezgehên gelê Kurd ji ber ku ev hemle ber bi pêvajoyekê ve biçe çi tişt bikeve li ser pişta me em wekî em ê berpirsyar tev bigerin. Em ê hember qayûma ji, hember binçavkirina ji, hember girtina ji, hember pevçûnê li ser gelê Kurd ji em ê li ber xwe bidin. Çawa heta niha me li ber xwe da, ji vê saetê pî ve jî em ê li ber xwe bidin. Em serî hember polîtîkayên akp û MHP'ê em natewînin, em ê tekoşîna xwe jî em ê bilind bikin. Ji bo wê bangawaziya me ji raya giştî re, bangawaziya me ji gelê Tirkiyê û gelê Kurdistanê re. Ji ber ku akp û MHP dest va polîtîkayên xwe yên qirêj berde. Erdnîgariya Tirkiyê de demokrasî, zagon, wekhevî, aştiyek mayînde mîsoger bibe, gelek her kes dengê xwe bilind bike. Direne!